Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana. Bijara xeleka bernameya me îro li ser sed kesayetên bi bandor li rewşa di rewşa Kurdî de. Ji xwe xwedanê vê pirtûkê mamosta Faris Osman e. Profesorê Ermînî Yusuf Orbîlî dibêje, Dibe Kurdan bi şêwazekî trajîdî gelek afirênerên xwe ji helbestvan, muzîkjen û serkirde di nava gelên din de wenda kirde wek gelên Ereb û Firs û Tirk. Mamosta Osman di pêşgotina pirtûka xwe dibêje, Dibe dîroka mirovahiyê çîrokek e. Çîroka milmilaneya mirov bi xwe re û bi hewirdor re. Ew kesayetên ku di wê demê de xwedî bandor bûn û bin sîwanekê de dijiyan, Mamosta Osman ew rone avêt ser navê wan kesayetan da ku pertewên kesayeta wan bide xuyakirin. Mamosta Fars Osman tu bi xêr hatî. Spas. Em gelekî spas dikin beşdarê te di vê xelekê de mamosta. Spas ji te re mamoste Gulal û spas ji Rojava TV re û karmendê wê ne re û spas ji temaşevanê te re. Bi hêvî me em bi hevdu re xelekek bi sûd ji temaşevanê te re pêşkêş bikin. Belê. Belê temaşevanên televîzyona Rojava ji xwe mamosta Osman Gelek pirtûkî hene, ev pirtûka hevdehan e. Ji wan pirtûkên ku mamoste destpêkê de Zeradeşt û ola Zeradeştî, Kurd û Ermen, Kurd li Sûriyê wek berê yekê, Kurd li Sûriyê beşê di duwem, ew teqîna li bajarê Qamişlo çêbûyî, ew jî mîna wek pirtûkekê li gor jîwar û belgekirin, Kurdistan yekem rojnama kurdî, Kurd û Lozan, Yûsifê Çilebî wek çîrok û afirênerî, her wisa rûpel ji pêvajoya xebatkar Ebdilhemîd Derwîş dilovaniya Xwedê li giyanî bê, Newrozname, Newroz di dîrokê de wekî ku hûn dizanin jî temaşevanên Televîzyona Rojava berî Newrozê me dîdarek mamosta Faris Osman re çêkir, ew li ser dîroka Newrozê. Gelo Newroz afsane bû yan jî ew rastiya wê hebû? Paşê ya duwazdeha li ser Cegerxwîn di aliyê siyasî de diaxivê. Cegerxwîn di aliyê siyasî de bêyî ku û hin pirtûk ne din pêwendiya di navbera Rûsa û Kurdan de her wisa jî ser ew dijminkariya Tirkan jî li Serêkaniyê pirtûkê ji pirtûkê ye a hevdehan sed kesayetên Kurd. Mamosta tu karî destpêkê de wisa bi şêwazekî puxte li ser pirtûkê biaxivî. Yanî ev pirtûk yanî berî ez vê pirtûkê amade bikim yanî me di rojnama Demokratî ya Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriya koşik wê hebû, koşik dîrokî bi navê Koşa kesayetî dîroknas ya dîrokvan û min tê de nivisandin. Bi rastî yanî kesên ji wan a hebûn Kurdistanî bûn. Yanî dervî Sûriya bûn û hinek dîrokî bûn. Min xwest yanî piştî vê dema dawî tu jî zanî ku çilo hebûna Kurda Sûriya tune dikin. Min xwest ez ji sedsaliya bîsta de dest pê bikim. Ev kesê saliya bîsta de. Yanî bi avakirina dewleta Sûriya re bi hatina Frensiya re 1920. Me berî wêna me ew kesayetî me dan alîk. Nêzîkî 140 kesayetî bûn. Min ji wana sed bijartin wek sed kesên xwedî rol û bi bandor lê Sûriya. Yanî çima Sad ya kêm ya zêde bi rastî yanî ev yanî sad gelek pirtûkê ê sad kesayetî hene sad navdarî hene min xwest em jî wek Kurda em jî di vê alî de yanî xwedî bandor bin ya xwedî rol bin. Mamosta me wisa destpêkê de em ê behsa Doktor Nureddîn Zaza kin. Yani ew dema ku ji madenê derdikeve gor pirtûkê tê xuyakirin ku Ne tenê mirovekî têkoşer bû, lê belê ew mirovekî derket rewşenbîr bû, siyasetmedar bû û hem jî mirovekî nivîskar bû. Dikarî wisa di aliyê va aliyan ji hev cuda bike, dikaribê ta ça radeyê bandora ye. Bes ez dixwazim bêjim mamoste Guler, yanî çima yanî ev sed kes. Yani ji xwe divê Kurd be, divê bandora wî li civakê hebe, divê xwedî kesayetek zana be. Yani de mesela doktor teqala doktor Yusuf ne? Doktor Yusuf Zaza ne? Nureddin Zaza. Nureddin Zaza. Doktor Nureddin Zaza. Doktor Nureddin Zaza ji xwe wek te kerem kir ji xelkê madenê ew birê xwe Doktor Ahmed Nafiz hatin Sûriya piştî got biryar dan got wîna bi dar vekin Doktor Ahmed Nafiz hat Sûriya. Ez te bêjim wexta Doktor Nureddin Zaza mamoste Gulal wexta hat Sûriya wexta ew bawernama doktora bi ulûmê civakî û iqtîsadî anî. Wê çaxê rojnamak Sûriyê hebû navê wê na El Eyame me ew me ew manşete hanê dît. Belê. Wilo bi manşetek mezin di ser rûpelê yekê de danî Sûriya pêşwaziya doktorê xwe Nureddîn Yûsif dike. Yani wilo yani yekemîn bawername hat Sûriye. Û bi manşetek fireh û Ev di rojnama de hate belav. Di rojnama El Eyam de. Ez çûm wexta ez lê digeriyam me ev rojnama hanê lê mekteba Zahirê lê dît. Ev hatî belgerkirin mamoste yani? Hatî belgekirin. Yani bala xwe bidê dê Doktor çiqasî bi bandor bû. Wexta hat Sûriye ji xwe bû mamostê zanîngeha Şamê û lê aliyê kesayetê netewî sekinî. Û di wê demê de di wê demê de Şam paytexta Sûriya wilo me digot demokratiyet di dema 54 heya 58 jê digotin Swîsre şer. Yani hingî yani piştî çûna Edîb Şîşeklî û hatina Nureddîn Etasî bi rastî yani ji xwe ew dema Sûriya got bêjin dema Sûriya demokratî bû ew dem bû. Di wê demê de Kurda xwest yekemîn partî damezirîn û ava bike. Doktor ji ber ku mamosteyê zanîngehê bû tev li wana nedibû bes tenişta wa sekin. Wê çaxê rêznama wa, bawernama wa dinivisand û alîkariya wa dikir. Ew jî kî bûn? Doktor ew jî Apo Osman Sebrî bû, Ebdulhemîd Derwîş bû û Hemze Niwêran bû. Tenişta wa jî hinek kesayetê ê Kurdistanî hebûn. Ebdurehman Zebîhî navdar bi navê Ewlema û Celal Tarabanî wê çaxê giş li Şamê bûn. Rewşen Bedirxan bûn. Ev hemî yanî kesayetên navdar in. Tenişta wa Doktor Nureddîn Zaza disekinî û alîkariya wa dikir. Sala 57 di ji xwe wek partî di 14 Hezêranê de hat. Damezrandin û daxuyanî dan ku îro partiyek hatî damezrandin di 58 de piştî wê nav salkê tevlî partî dibe û tê bijartin wek serokê partî yekemîn serokê partî Doktor Nureddîn Zaza ew bû û wek min got Osman Sebrî bû, Ebdulhemîd Derwêş bû, Hemze Liwêran û Doktor Yûsif dibin çar. Çar kesê navdar ji Efrînê hebûn, Reşîd Hemo, Şewket Henan, Mihemed Elî Xoce, Xelîl Mihemed. Heyan haka sax e li Emerîka, navîna Xelîl Mihemed. Hîn sax e ew tenê maye û tevlî wa bûn wê çaxê Şêx Mihemed Îsa wê çaxê çûbû Hecê ya Umrê wexta vegeriya ew jî tenişta wa bû û Seydayê jî cigerxwîn benda wî hebû, benda azadî hebû, tev li wana bûn, bûn bûn çend? Bûn deh kes. Ev ev deh kes yek ji wana Doktor Nureddîn Zaza bû, bû serokê partiyê. Ja bala xwe bidê yekemîn partî li Sûriya Hat damezrandin serokê wêna dektora ji Lozanê pê re bû. Û niha ka. Têl rewşa Partiya Kurd li Sûriya binere hinek ji wana nizanin mixabin. Yani bi rastî jî cihê cihê bixabiniyê ye. Gel û milet pêş dikevin di şaristaniya xwe de pêvajoyê de bi gavan û pêngavan pêş dikevin. Bi rastî jî di rewşa siyasî de mirov cihê bixabiniyê ku îro paşkirin heye. Ku gelek sikertêrê Partiyê Kurdan hene ku îro dema ku diaxivin tê dibê mirovekî dihê qonaxa seretayî de ye nizanê digot bi rastî jî cihê bixabiniyê. Baş e mamosta ve ne mijara me ye. Ana Nuredîn Zaza. Ew di aliyê siyasî de. Lê weke di aliyê nivîskariyê de. Ji xwe lêkolîner bû. Tu zanê wî pêşgotina Memê Alan bi zimanê kurdî di wê demê dinivîsand. Jiyana xwe nivîsand, bi zimanê kurdî dinivîsand, bi zimanê kurdî diaxivî. Yanî tu jî zanê ez gelekî nêzîkî mamoste Ebdulhemîd Derwîş bûm. Hingî Bandora wî lê hebû. Digot Doktor Nûredîn Zaza wexta ji me diaxivî, wexta ji me şirove dikir. Nedigot em ê filan alî, em ê vî alî bigirin ya vî alî bigirin. Tenê ji me şirove dikir rewşa cîhanê çi ye, rewşa welatê me çi ye, berjewendiyê me çi ne, em kîja alî bigirin ya kîja alî negirin. Wê çaxê digot me baş hingî şirovekirina wî na zelal bû, Xweşik bû me baş berjewendiyê miletê xwe timû dayê didan pêş. A di duwa jî timû dayêm mirovek heye çû ser dilovaniya xwe jêr digo bavê Ednan ji mala Sîno bû. Bavê Ednan me jêr digot, te digot Sorbon xwendî. Wî ew gelkî dostê Doktor Nûredîn Zaza bû. Gelkî ciya. Roja Nûredîn Zaza dev ji xebatê berda, wî jî dev ji xebatê berda. Digot tim û dayîn doktor ji me digot ne tenê siyaset ji me digot. Çilo em rabû rûnê, çilo em bixwin. Çilo em pêşwaziya xelkê bikin. Çilo em biaxivin. Yanî bi rastî ke tu bê rol û bandora Doktor Nûredîn Zaza li civaka kurdî, li siyaseta kurdî, li wêjeya kurdî yanî gilkî hêjayê mero li ser bisekine û mero pirtûka li ser çêke. Îca min xwest di vê pirtûkê de. Mamosta bi rastî pirsek li bala min de ye. Sedemên ku Nureddîn Zaza xwe ji qada siyasetê xwe vekişand. Bi rastî yanî mijarek fire ye û ez naxwazim min di vê xeleka te de ez vê nabêjim yanî Şêwazî ku wilo wilo kurtayî. Wexta înfîsal çêbû wexta ew dewleta wehdê hebû di wê demê berî di wê demê de Salê şêstî de. Salê şêstî de xwest dewleta wehdê xwest ku hizba tune bike. Biryarek da ku divê hizb partî tune bin. Partî tune bin, qedexe bin. Ê di wê demê de wê wek min got 57 de partî xwe hel nekir û ma. Cemal Ebdulnasir jî wilo bandorek wînî mezin li welatê Ereba hebû. Xwest yanî bi Kurdar bide û bistîn. Mixabin yanî di wê dibin yanî gelek bandora de bû. Nehat stendin ew biryara ku Cemal Ebdulnasir dixwest ku xebata xwe Kurdê Sûrî xebata xwe bisekinînin xebatê dijî Tirka bikin. Û çîrokek wî navdar heye ku wexta sefîrê Tirka dirê cem Wê çaxê radyok hebû, dengê Qahîra bû, bi zimanê kurdî bû. Wê çaxê jêr Tirka xwest got vê radya hanê bisekinînin, weşana wêna bisekinînin, bi zimanê kurdî bû û kesê kurdê Sûrî tê xebat kirin wek kesên navdar bûn. Yek ji wana Doktor Nûredîn Zaza bû jî. Ji sefîrê Tirkî jî dibêje Cemal Ebdilnasir ma ne Kurd li cem we tune wê çaxê Tirka digot Kurdê şiyan e. Hema kaxetkê bînin got kaxetek jê re anîn got ji mir binivîsî Kurd li cem me hene li Tirkî hene ez ê nihaka vê zarê hanê bidim. Îca got bûyerek navdar e basî yanî bûyerek navdar e. Di wê demê de Serkirdayê partî piraniyê wan hatin girtin. 90 kes hatin girtin û di hundirê. Zindanê de ew nakokî dikare bêje xîlaf. Bûne du beş weke bûn du beş. Hinka gotin em ê bêjin em partî ne û wê şexê em doza rizgar yekitiyê û rizgarkirina Kurdistanê dikin şiarek di hepsê de yanî hatibû Tehrîr û Tewhîd Kurdistan ji Kurdê Sûrî. Doktor Nûredîn Zaza got ev sloganê hanê gelkî mezin e em nikarin berevaniyê bikin em ê bêjin em cemîn. Em cemî Kurdî ne em xebatê ji bo Kurdê Sûriya dikin û bû nakokî. Di wê demê de êş diket zindanê derdiket divê raportek binivîsanda çima ketî zindanê de çi pêr hatî kirin. Doktor Nûredîn Zaza ew nekir û xwe ji partî kişand di 61ê de û bû bû Tê dixuyakirin ku doktor belê doktor Nûredîn Zaza xwe ji wê milmilaneya ew sîraa ku dest pê kir siyasî xwe jê vekişand. Ji ber ku şerê wî na piranî bû. Ez naxwazim nava bêjim. Belê mamoste me got alî wî nivîsandinê alî wî afirînerî. Yanî ji xwe bi zimanê kurdî nivîsand. Pêşgotina Memê Alan û çîroka Mem û Zînê şirove kirî. Yanî pêşgotina wî na yanî di wê demê de yanî wilo gelek bal kişand taybetî bala doktor bala Mîr Celadet Bedirxan û çîrok nivîsandin û di kovara El Hewar. Helbest me helbest jî ken. Hor helbest jî nivîsandin. Di kovara El a Hewarê de di nihat nivîsandin û tenişta Doktor Mîr Celadet jî disekinî, tenişta Cegerxwîn disekinî û tenişta hevalê xwe jî disekinî. Belê bi rastî Mihemed Elî Liabid mamoste gelek cara te wek kesayet Mihemed Elî Liabid yanî xwe min xwest ez di vê pirtûkê dibêjim ev ê dibêjin Kurd hatin Sûriya piştî 25 piştî şoreşa Şêx Seîdê Pîran. Yani yani berî wî na. Na Mihemed Elî Abid ev e wek Ez niha ka ser bingeha wî. Bingeha wî a a malbatî. Ez niha ka ser wê bisekin. Berî wî na Mustafa Hilmî Bermedayê. Mustafa Hilmî Bermeda. 1923 bûyî serokê Helebê. Bo serokê Helebê. Serokê Helebê wê çaxê piştî dewleta Helebê. Piştî Fransa hat vê de Sûriya kirin çar dewlet. Çar dewlet. Dewleta Şamê, dewleta Helebê, dewleta Durziya û dewleta Elewiya. Û di navendê taybet yanî îdara xasa. Alî wa Eskenderûne û a Cezîr. A Cezîr. Bû serokê Helebê Mistefa Hilmî Bermeda 1923 ev ê dibêjin Kurd hatine Sûriya piştî 25. Piştî heriftina şoreşa Şêx Seîd. Êvayî ev serokê dewleta Helebê. Baş? Îca te. Ew kuja ji Kurdê Efrînê bû ji? Na ji Kurdê ji Kurdê Harimê. Harim ta yani tabi'ê Idlibê ye. Herêmê Kurdî. Yani ji mala Kurdî navdar ji mala Bermeday. Navê wî na Bermeday. Û malbata Bermeda Kurd e. Navdar e jî. Navdar Sûriye de navdar in û xwendevan in û hiqûqnas in bû neqîbê muhamiyê Sûriye. Jê digot Şêx Qudat Sûriye. Wilo jê digotin ev Mistefa Hilmî ben yanî gelkî navdar e û mixabin yanî em gelek ji me dîroka wî na nizanin. Te qala Mihemed Elî li Abid kir. Mihemed Elî li Abid. Wedî da bira Mistefa û Mihemed Elî. Mihemed Elî li Abid serokê yekemîn serokê Sûriya ê hat bijartin. Yekemîn serok hat bijartin Ew Mihemed Elî li Abid bû 32 de ji mala Holo Begê ji mala Holo Begê ji mala El Abid yanî yanî wexta tu bi mala Abid meselen Ehmed Izzet Baş El Abid bavê wî ne yek ji dolimendê dewleta Osmanî wîna ew xeta trênê El Hicaz ya El Xet Hedîd El Hicaz a navbera Şamê û. û Siûdiyê de, Hicacê de. Wîna ser kîsî xwe, ser hesabê xwe wîna ew xeta hanê çêkir. Ew xeta hanê hişt lê wek tromay di nava Şamê de. Tu niha jî here Şamê tu li wa tu li sûka Hicaz binere xetê wê tromaya Şamê wîna ava kir. Ev ev Mihemed Elî El Ahmed çar sal e bû serokê Sûriya û nexwest rokê tenê. Ji xwe di dîroka Sûriya de, di dîroka Sûriya de yanî ê Kurda wexta Kurda hukm kiriye ew ew gelkî navdar e got ca sera xwe qesra xwe diyarî hikûmeta Sûrî kir. Wê çaxê wek min got bû serokê Sûriya cî tune bû. Seraya xwe, qesra xwe kir qesra cemhûrî. Koşka, koşka komarî. Koşka komarî. Bû koşka komarî ca tê de çar sala û piştî çar sala diyarî hikûmeta Sûrî kirî nihaka jî ew qesra cemhûrî a Kurday. Hîn jî ew. Hîn ew. Ne eva li Qasiyûn bes a jê dibêjin el qesr cemhûrî. Belê. Yani ev wexta min got di dijî yekî dijî hebû Ata el Eyyûbî. Ata el Eyyûbî ew jî Kurd e. Di wê jî yani Ata el Eyyûbî çi dikir? Mamoste Gulan. Yani serokwezîr bû. Wexta problem, wexta muşkile di hikûmeta Sûrî Şamê de çêdibû, tu jî zanî wê çaxê yanî nakokî hebû û demokratî hebû. Partî hebû. Berê xwe didan kê? Berê xwe didan Kurda. Heta li Eyûbî tanîn ji dikirin serokê wezîra ji bo pirsgirêkê wa çareser bikin. Ji xeynî wîna jî bi deha Kurd di hikûmetê Şamê de hebû. Erê mamosta niha bi rastî jî ser Mihemed Elî Abid wilo rola wa wek malbata wa di davakirina Sûrî de hebû aniha temaşevan wek herî Kurdek bibêje gelo Mihemed Elî Abid çima tiştek ji Kurdan re nekir? Yanî zane yanî mişkila ke em gelkî wek tevgera siyasî wek rewşenbîr em ser nasekinin. Kurdê Şamê, Kurdê Helebê ew aristokratî bûn. Li Stenbolê dixwendin, li Parîsê dixwendin, mesela Mihemed Elî Abid li Parîsê dixwendin, diçûn yanî. Em jî wexta me hat partî çêkir, em kesên gundî bûn. Yani ê partiya me, yani kesê tu jî zanê, kesê me em kesê gundî bûn. Yani bajarê me tenê Amûd bû. Amûd jî gundik mezin bû. Wek Mihemed Elî El Abid, wek Ebdurehman Yusuf El Başa, wek Elî Axa Zilfo. Yani ev yani aristokratiyê navdar bûn. Yani Elî Axa Zilfo tu li ser bisekinin haka yani wîna ev çi ev herîr ev herîr û çek û cil û berg wîna ne tenê li Şamê li seraserî Ewropa ê wîna dihatin belakirin. Îca me ev kesê wilo ev kesê wilo Kurd bûn û li Kurditiya xwe jî bi xwedî derkevin diketin. Yek ji wana jî wek min got Mihemed Elî El Abid bavê wîna wezîrê Sultan Ebdulhemîdê Didwa bû. Bes lê bi xwedî derdiketin. Îca wê çaxê meselen ez karim nimûnakê ji te re bêjim belkî carkê wilo tê gotin wexta Husnî El-Zeîm bû serokê Sûriya wê çaxê rojnamê evê şofînî dinivisandin digot Kurd Husnî Zeîm Serokê Sûriyeyê Muhsin Barazî ji mala Barazî hatiye zanîn. Ew jî serokwezîr e ê dixwazin Kurdistankê çêkin. Yanî bala xwe bide Kurdistankê dixwazin Kurdistankê çêkin. Wilo dijî wî nadisekinin ji bo raya giştî a erebî dijî vî Husnî Zeîm bû. Îca bi deha wilo hene. Ez dikarim nimûnakê dijî ji te re bêjim hema wilo em têr derbas dibin. Yanî ê ku drama Sûrî ava kir Husnî Borazan Nîhat Qil'î. Nîhat Qil'î. Wexta çû ser dil berê her ser dilovaniya xwe û ez yanî wek şahidê bûyerê bûm. Layê wî na namak şandî nihaka li cem Ustaz Ebdulhemîd Derwîşî jêr gotî em Kurd in. Em ji Xerbût in. Destê xwe nivîsandî. Bi destê xwe nivîsandî ew nama hanê min xwendî jî şand jêr û em Kurd in. Belê. Îca mixabin yanî wek min got. Baş e. Anha wek ji erkê te wek mamosta wek nivîskar tu ronê bavî ji ser van kesayetan ku ev kesayet wisa di koka xwe de Kurd in bandora wa hebû di avakirin û damezrandina welatê Sûriyê de. Mamosta Yusuf Osman Yusuf Azma li Azma yanî bi rastî jî navîna gelekî tê gotin. Yusuf li Azma ka çi rolayî hebû di aliyê avakirina dem û damezrandina welatê Sûriyê de wek wezîrê bergerî ya Sûriyê bû. Ew jî wek mirovekî Kurd bû, xwe danasîn Kurd bû. Ez ji te yani hinek çîrok hene ez çîrokê wa dizanim. Yani wek te got yani ji xwe wek na wek yekî leşker artêş navdar bû di cenga cîhanê yekemîn de şer kiriye wek di tenişta dewleta Osmanî wexta Sûriya wexta Sûriya hat avakirin hat aliyê Sûriya li tenişta Melik Fêsal ê yekemîn ê ji Hicazê hat sekinî wek wezîrê bergeriyê wezîrê berevaniyê. Wezîrê berevaniyê belê. Wexta hat Ferensa derbasî xwest derbasî Şamê bibe got çê nabe dagirker bên welatê me bê em berevaniya xwe bikin. Û biryar stand di civaka wezîra de ew ê berevaniya xaka Sûriya bikin. Û çû û di Meyselûnê de şehîd ket. Çima yanî Kurd vê çîrokê ji te bêjim wek wek belge. Mihyedîn Sefercelanî Mihyedîn Sefercelanî pirtûkek çêkir roja Meyselûn yew Meyselûn bi zimanê erebî û bela kir li Şamê. Tê didanî Yusuf el Azma Turkmanî. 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 Xelkê mala Azma. Mala Azma. Çûn ser. Û qîma me nayê em Kurd in. Baş. Em Kurd in û tê vêna serrast bikin. Çapa duwemîn. Çapa duwemîn wexta bela kir navî na dîsa ez bêjim Muhyedîn Sefercelanî yew menzelûn الطبعة الثانية xwezka yani Sefer Celal. Sefer Celanî. Celalî eywa. Sefer Celanî. Muhyedîn Sefer Celanî. Tê de Belê. Tê de nivîsandî di çapa didwa de. Îca bi çilo çîrok çilo çêbû. Got Yusuf el Gotiye, tê de Kurd nivîsandî. tê de gotî Kurd. Turkmana çilo kir. Aha. Çûn ew ew qasa pirtûk kirrîn û neştin bela bibe. Wilo pirtûkxana ki li Şamê heyî navdar El Nûrî nizan wilo di di Dil herîqa Na di nîvê Şamê de ye. Nêzîkî zangoha Şamê ye, a li wê de ye, xuyayê. Yekî Siûdî tê. Yekî pê hesiya xwediyê mektebê got Turkman dixwazin vê pirtûkê nehên. Nema dida her kesî. Ê Siûdî tê pirtûkek tenê li cem dibîne. Di wê dema wexta ez dibêjim dema şêstî bine bê di wê demê de ye. Tên bi 200 lêreyê Sûrî wê pirtûkê dikire. Di wê demê te karîbû pê du xaniya li Şamê bikire. Ew ji bo çi kirê Siûdî? Ji Ji bo zanibê ku avaya rast Kurd e yanî. Ev ji bo ev Kurd e. Yani el muhim ew pirtûk jê lazim bû. Bes em Kurd lê bi xwedî derneketin. Me yekî ji me nikarîbû ew pirtûka hanê bikir. Mixabin min ew pirtûka hanê min li Qamişlo dît. Min ew pirtûka hanê çapa duwemî di medresa dibistana Ewropa de bû. Û mixabin ew pirtûka hanê niha ka çi pê hatiye ez nizanim. Ez bala xwe bidê dê yani ji bo yani ser Yusuf el Azma. Belê. İnca gelek kesayetê wilo hene dixwazin wana. Veşêrin û çîroka Selahedîn el Eyûbî tu baş dizan. Belê. Belê mamoste em ê werin Rojavayê Kurdistanê di nava Kurdan de. Bi rastî Mihemed Seîd Deqorî, Mihemed Seîd Axayê Deqorî gelekî navî tê de gotin. Ê Mihemed Seîd çi kes bû, çi rolayî hebû? Ew ji xwe Rajî gelek cara dibêjin dibê rolayî ne erênî bû carekê caran hinek Ew bavê wî. Bavê wî Kutla Wetenî de. Seîd Axayê Deqorî. Îca ev Mihemed Seîd Axayê Deqorî bavê Fehed. Niha ka kurê wî da lê jiyanê. Mala Deqorî li ji Amûdê. Em ê werin bavî, bavî ça çi dora rolayî hebû? Niha ka em ê qala wî nabikin dora em ê ser bavî bikin. Di şewata sînema Amûdê de, şewata sînema Amûdê de tu zanî nêzîkî 238 kesa şehîd bûne tê de. Rast. Di roja 13 meha Tişrîna yekê. Û wilo bi sidfê ha. Tu lê binere hejmara wî bû 13. Min ne destê xwe dayê ne tiştek. Wilo roja 13 tu roja mirina wî di 13 mehê de ew jî wilo hat min wilo min wilo hişt min çê wê nat. Tu lê binere ha ka bandora wî a yani dora wî a 13. Belê rast e va ye. Seîd Axayê de Muhammed Seîd Muhammed Seîd Axayê de qorî a a 13 ye. Belê. Yani kesek navdar bû, layê Seîd Axa bû û xuyayî bû. Dibihîzi ku agir bi sînema Amûdê dikeve û xortê Kurda tê dişewitin. Îca ew jî radije xwe û diretijî zane di wê demê de dismal û egal û kiras li wa bû. Li xwe digerîne û dirê her carê radijî diduwa. Du xorta dixi bin tenişta xwe de bi rê di wexta dirê layê wî na jêr dibêje va ez sînemê derketim ez ne ez ne nav ê şehîda de me ya ê kuştiya de Ê çiwotin ê nava şewatê de ne nava gir de dibê xortê Amûdê giş kurê min in layê min û dire îca nêzîkî çar derba dire her carê di dua derxe dibin heşt cara pênca ê her wana derxe ê her wana derxe ew demirê li ser derî hesnê li ser derî jê dibêjin demir bi ser de tê xwarê û di wir de ew şehîd keve şehîd keve. Îca hêjayê kesê wilo mero li bîra xwe bîne mero rola wa li bîra xwe bîne bandora wan a yanî canê xwe di ber Amûdê de ji ber wilo jî hêja bû mero ser vî mirovê hanê. Weke vî kesayetê ya mamoste û gelê Kurd çi rêzgirtin jê kir? Wellahî yanî Ne dî kesekê tu gereka peykereke wî hebana bikê mayî. Yanî belkî nizanim carkê ez çûm bîranîna sînema Amûdê min ser jî nivîsandiye û min di rûpela xwe jî min xwest peykerkî jêr çêkin min xwest li wa bi xwedî derkevin û min ji wan jî got û van haka ez dengê xwe digihînim xelkê Amûdê xelkê Deqoriya xwestka peykerek jêr çêbibe li gor rol û bandora wî na yanî belkî gelek cara em li ber hinek ev kesê ku şehîd kevin li ber stranê wan em direqisin jî xêr em nizanin. Ca mero karîbaya va di rêya bernama te jî ez dibêjim ez dengê xwe digihînim xelkê Amûdê, Deqoriya, Kurda peykerkî jêr çêkin, wana li bîr bînin. Yani bi kêmayî bi kêmayî mamoste di wê qada sînema Amûdê a ku şewitî bi kêmayî gereke di wir de gereke peykerek wî hebana. Peykerek çêkirin. Ji bilî em bêjin gereke di qadeke mezin de hebana. Yekî Şamî bû mana, yekî Şamî peykerek piçûçik ji wana çêkiriye. Bes yanî wilo yanî şewitandin. Yanî nihaka belkî min gelek cara jî gotî belkî nihaka Cezair nizanin ku me xortê xwe di ber wana dan. Nizanin. Bi rokê di dîroka Sûriya de negotine me wilqase şehîd di ber vê şoreşa hanê dan. Ji ber ku Kurdên destê xwe danîn ser. Rastî ev e kêmî ev ez derdora 14 salan Yanî weke berpirsên Kurda, weke berpirsên rêveberiyê, weke kesayetên serkirdeyên Kurd ku nikarîbûn xwe bigihînin Cezayir û weke weke vexwendinekê ji ware bê ev sînema hanê. Zarokên me Kurda ji bo we şehîd ketine. Mixabin yani wela tiştê baş mero kar li ser vêna bisekine jî. Mamoste Mihemed Seîd. Mamoste Mamoste Husên Dirê ew jî avokat e. Yani belkî agirê sînema Amûdê kiriye du pirtûk ser wan nivîsandine tiştek wilo belge kirine tişkî hêjayê ku mero ser bisekinin û spasiya wî na jî bikin û em hêvî em li wana bi xwedî derkevin. Ca ji ber wilo jî hinek tişt hene tu karê ser bisekinî. Bes tiştên hene taybet in. Divê tu doz bik. Û ev jî yek ji wa kesayeta bû û min xwest yanî bi rastî cê wî ne hebû merov kar ser bisekine. Ev Seîd Axayê Deqorî lay Mihemed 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 ev aha Mihemed ja vêne ev Mihemed Seîd Axayê Deqorî tu zanî haka dibê Amûda bavê Mihemed bavê Mihemed Amûda bavê Mihemed ev Mihemed e Mihemedê Seîd Axayê Deqorî şehîdê sînema Amûdê îca tişkî çima dibê bavê Mihemed madem navî Mihemed Yani dişma Amûda bavê Mihemed ev na ev Mihemed e Seîd bavê wî nayê. Ev navê wî bavê Fehed. Ev Mihemed jê gotin bavê Fehed. Belê. Yekî te. Bi rastî te behsa Mustafa Hilmî ber me de kir. Ana bi rastî dorayî bû te rast kir te behsî. Ana Hesnî Zeîm heye û Mihsin li Berazî heye. Rola ve her dika damezranda Sûrî de çi Yani ne damezrana Sûrî de bû. Hesnî Zeîm bû serokê artêşa Sûrî. Yani reîs erkanê ceyş Sûrî bû, reîs erkan bû, bû dûra bû qaedê ceyş. Binqilab kê rabû sala 49 de 136 roja berdewam kir û bi rastî jî tu jî tu wek parêzter tu gelek tiştê qanûnî ê wînan yanî gelek yanî 236 roja tiştên baş li Sûriya kirin lê ji ber ku înqîlaba eskerî bû mixabin ji ber ku Kurd bû wek min got Dîsa mesela Kurdî tê de hebû. Mesela Kurdî tê de xurt bû. Ê bi înqîlabê lê rabû Samî Hennawî bû. Samî Hennawî wexta bi înqîlaba rabû yek ji sedemê wêna ku ev dixwaze dewleta Kurdî çêke. Dewleta Kurdistanê. Muhsin Berazî ew jî carek din jî ew jî evokatê reî neqîbê Mihamiyê ê parêzera bû ê Şamê bû navdar e. Ew jî bû anî kir serok wezîr. Her du wexta girtin îca trajedîkê hatin girtin û birin her du jî bi dar vekirin. Bi dar vekirin. Ê îca bes. Tevî tevî ku tê te zanîn tê ew wek bêjî tawanbariya mezin nekiribûn. Na tu te ne tiştek tune bû tenê ji ber ku Kurd bûn ez bi rastî bêjim xwestin û wexta yanî wîna gelkî rola artêşê zêde kir. Ez ji ter vê nayê vê çîroka wî jî bêjim. Wexta xwestin wana edam bikin wilo fîşeka berdin wana. Ji wan got ez kuro ji eskera re got ji got ez Husnî ez zeîm im ê ku min hişt qîmetê we çê bibe. Wê çaxê ji bo tu zanibê di wê çaxê de xelkê Şamê û bi taybetî ev ê niha ka dibêjin em Sunne ne tevlî artêşê nedibûn xwe da netanî. Xwe de ne yanî wê çaxê cêş piştî Fransa çû man kî man Kurd tê de bûn, Elewî tê de bûn, Durzî tê de hebûn. Îca ew nedihatin nav. Îca Sedema çi bû mamoste? Li xwe da netanî. Yani xwe mestir dibîn. Dîtin ji vê mesela hanê. Îca ji wa ji wa artêş ji wê artêşê got, ji wa leşkeran got ez bûm ê me hişt qîmetê we çê bibe. Yani yani leşkerê Şamê berî Husnî Zeîm yani rola wana gelkî gelkî xerab bû yani rewşa wa gelkî xerab bû yani tenê dikare bêje bi nan û zikê diçûn şer. Wek sîstemeke nuh ji war de. Yani sîstemeke yani îca îca dibêjin destê wana lê tivingê wana. Fewzî Silo Paş wa hat ya berî wa bû? Paş wa. Paş wana dihat. Erê te bi te nimrayî nekî jî te daniye. A paş wade. Berê. Yani ew Fewzî Silo ew jî ji Kurdê Berazayê li Şamê bû. Li Şamê bû, li Helebê bû. Wexta Edîb Şîşeklî bi înqilabê re bû ew anî kir serokê dewle, reîs dewle. Ne reîs cemhûriye. Reîs dewle. Reîs dewle. Serokê dewletê. Serokê dewletê wilo bû. Ha. Hinga sîstema wilo na yani navê wî na reîs dewle bû. Û tê de yani wilo yani ez ez li wexta li arşîfa wî geriyam yekemîn serokê dewletê ê ku Nama hikûmeta xwe Beyan el-Hikûme çap kiriye û bela kiriye ji bo xelk bixwîn ev çi dixwazî ji Sûriya re bike. Wexta wexta Edîb Şîşeklî çû ew jî pêr çû. Belê. Ew Esmet Şerîf Wanlî. Aha. Esmet Şerîf Ev gelek cara navê wî wisa di qorzîkan de tê de gotin. Doktor çawa navdar e ji xelkê Şamê ye. Doktora li Sorbon standiye. Çûye Parîsê xwendina xwe kiriye. Wek kurdekî tevlî tevgera siyasî kurdî bûye. Bûye nûnerê rehmetî Mele Mistefa Berezanî li Parîsê. Tevî tevî partî partî bûye piştî damezrandina partî. Yani ne yani erê tevlî partiya Sûrî bûye û wexta çûye bûye nûnerê Partiya Kurdistana Iraqê. Nûnerê Mele Mistefê Berezanî. Û ew jî carkê ew û Kemal Fuad ê rojnama El a rojnama Kurdistan ê got dan hev û Mamoste Ebdulhemîd Derwîş çûnê ji bo Kurdistana Iraqê nakokiyê nav wana çareser bikin. Îca nivîskarê namak şandiyê dibe serokê Komela Xwendevanê Kurd li Ewropa serokê wê ne. Yani bêjim li Ewropa nûnerê şoreşa Barzanî. Aha li Ewropa nûnerê wê. Wexta çûyî wir namak şandî Şah Esed got çilo û ji Beşar jî çilo ji Beşar jî dema ku Beşar jî hatî. Dema Beşar jî hatî namak jê şandî çilo hûn ê pirsgirêka Kurd çareser bikin di hundirê Sûriyeyê. Ev tavê ez tê wisa rola xwedî bandor. Belê mamoste bi rastî dema me jî berdawî Hesen Hişyar. Ha Hesen Hişyar ji xelkê Amûdê komünîst bû. Wek wek siyasî komünîst bû, şuî bû. Lê bandora wî na gelkî mezin hebû bi nivîsandin û xwendina zimanê kurdî. Wek kurdekî komünîst. Tevî ku komünîst jî bû. Lê wek kurdekî li xwe dinerî û dinivîsand bi zimanê kurdî wê demê û di dibû mamostê zimanê kurdî li Amûdê û tu lê binere yanî bandorek gelkî mezin û heya nihaka xwedî qedir û qîmetê di nav civaka Kurda de. Hîn sax e mamoste ev. Na çûyî ser ev yanî yek ji nivîsandinê me ev giş çûne ser dilovaniya Xwedê. Min nexwest ez kesê sax wê çaxê îcayê dibû çîrokek di. Mamoste bi rastî di vê xelekê de me me tenê derdora 18 kesayetan û belkî te jî behsa hineka kir zêdî 18 kesan me ne me nema karî bi dem nema bi rastî. Bi rastî. Em bîvîne de demê pêş de mamoste bi xelek ne dî çê bikin em berdewam bikin. Ez xwe yani ê min xwest ji xwe ev ne pirtûka xwendinê. Ev wek belgekirina wek belgeyî jêder merce jêder gerek yani cem Kurda piraniyê Kurda hebe zanîngeha hebe li yani ev ê Yani bi rojî bi rastî ana wek televîzyon weke televîzyonê Kurdî dikarin rojana du xilekan ser kesayetîkê biaxivin. Min xwest îca ka ta ê dawî ji nexwend ka ê dawî ji guhdarê xwe bij bê kî ê dawî ê dawî herî dawî kesayetiya Sadî. Ê dawî ê Sadî. Omer Hesîba not û nehe. Na ê Sadî not û nehe. Miskil Xitam. Belê Miskil Xitam kî ye jeka? Simo, İsmail Mecnun. İsmailê Dîn. İsmailê Dîn. Bi rastî baş e mamosta em ê bi her halî di demê pêş de em ê xeleka berdewam bikin. Yanî min xwest. Lê wek wek mamoste jî gotî hêviyek heye ku eva bê cihê vilê vegerinê û zanyarên ser kesayetên bandor di nava Kurdan de li ser asta welatê Sûriyê bi giştî. Bi rastî dem nema mamosta Pars em gelekî dilxweş bûn beşdariya te di vê xelekê de. Em hêvî de dema te hebê di rojê pêş de em xelek netîcê. Spas dikim min got ev derfet da min. Bi rastî wek pirtûk nayê xwendin yanî ji bo tu bixwînî bes tu bi belgekirin tewsîq ez bi hêvî me em karibin di rojê pêş de ji xwe hîna kinê baş bela nekinê hîna kinê Ew ahenga emzekirina wê jî min heya niha ka çê nekiriye ez ê wê jî bikim bes ez bi hêvî me ev kesê wilo em li wa bi xwedî derkevin. Li wa bi xwedî derkevin ji ber ku ew nama me ne ji xelkê Sûriye re. Tê çilo yanî gerek ev niha ka gerek di bi her kesî re bi wexta here Şamê. Çilo em xwediyê Şamê ne. Em xwediyê Şamê ne. Mala Elî Axa Zilfo, ew jî yek ji nav kesê navdar e. Hikûmet li mala wî çêdibû li taxa Kurda. Li taxa Kurda mala Elî Axa Zilfo hikûmet çênebû illem li mala wî û illem ew amade bû. Belê mamosta gelek spas bo beşdariya te dê xelkê. Spas dikim. Hêviya serkeftinê ji te û karmendê Rojava TV re. Belê. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî imkan dawiya xeleka bernameya xwe îro bi rastî dem jî gelekî hindik bû. Di rojên pêş de bi xelekna berdewam em ê li ser vê pirtûkê bên fikirê kişînin.